Hevserokê Dem Partê Tuncer Bekiran ragihan ku divê Tirkiye bersiveke herênî bide daxwaza hatina Hevseroka Meclisa Demokratîk a Sûriyê İlhan Ehmed û pêre diyalogê bike. Tuncer Bekirhan îro duyî kanûnê di civîna koma Dem Partiya Parlamentoya Tirkiye de axivî. Bekirhan dibêje li dijî Alewiyên li herêmên berava Sûriyê êrişên ciddî hene we wêriş nayên qebûlkirin. Bekirhan got ku İlhan Ehmed dawiya heftiyê ji bo konferansa navdewletiya Partiya wan li Stenbolê hatibû vexwandin û her wiha xwe jî wê gotibû ew ê tevlî bibe lê heta niha di mijarê de bersivek nehatiye dayîn. Kuzeydoğu Suriye'den özellikle Türkiye'ye uzanan bir... Ji bakurê Rojhilatê Sûriyê destê dostaniyê bo Tirkiye hatiye dirêjkirin û divê êdî dest bidin vî destî. İlham Ehmed dawiya vê heftê ji bo konferansa navdewletî ya Partiya me ya li Stenbolê hatibû vexwendin. Bi xwe jî gotibû ku ez ê beşdar bibim. Lê heta niha di vê mijarê de bersivek nehatiye dayîn. Em li benda bersiveke erênî ne. Bila İlham Ehmed were Tirkiye û bila kesên pirsên wan derbarê Sûriye û bakurê Rojhilatê Sûriyê de hebin, bipirsin û fikarên xwe bînin ziman. Rûnin û biaxivin û li hev bikin. Ma diyalog û dîplomasî ji bo çi hene? Helbet ji bo vê yekê hene. Reva ji çareseriyê, destnedana Kurdan û derketina li dijî destkeftên Kurdan ên li Sûriyê ne li qezenca kesekî de ye. Elde edeceği kazanımlara karşı durmak kimseye kazandırmaz. Hevserokê giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bekirhan behsa rewşa li navçeyên Alewiyên li Sûriyê jî kir û ragihan ku li dijî Alewiyên li herêmên berava Sûriyê êrişên ciddî hene ev êriş nayên qebûlkirin. Ew wan êrişan baweyekî herî bihêz şermezar dikin. Tuncer Bekirhan dibêje partiya wan berê jî gotibû dîsa jî dibêje ku divê dem û dest korîdora alîkariya mirovî were vekirin û bila parlamento be beşdariya endaman û hemû partiyên komisyonekî ava bike û bişîne Sûriyê û li wê derê dest pê bike û guhê xwe bide pirsgirêkên Alewiyan û helwîstekê nîşan bide. Sahil bölgesinde yaşayan Alevilere yönelik ciddi saldırılar var. Bu saldırılar kabul edilmez. Bu saldırıları... Li dijî Alewiyên li herêmên peravê yên Sûriyê êrîşên ciddî hene. Ev êrîş nayên qebûlkirin. Em van êrîşan bi awayekî herî bihêz şermezar dikin. Her kesê ku bixwaze vê pirrengiya Sûriyê ku berhema bi hezaran salan e tune bike, dê xwe jî welatê xwe jî bavêje nav agir. Ji ber komkujiyên dehê adarê yên sîstematîk û bi kom bêca zaman êrîşên îro tên teşwîq kirin. Divê Tirkiyeya ku bi Sûriyê re peywendiyên wê hene ji bo êrîşên li dijî Alewiyan hişyariyê bide rejîmê. Divê wan ji vê şaştiyê vegerîne. Weke partî me berê jî gotibû û em dîsa jî dibêjin. Divê demildest korîdora alîkariya mirovî were vekirin. Dîsa ez li vê derê pêşinyarekê bikim. Bila parlamento bo beşdariya endamên hemû partiyan komisyonekê ava bike û bişîna Sûriyê û li wê derê destpêkê guhê xwe bide pirsgirêkên Alewiyan û helwêstekê werbigire ku fikarên wan li ber çavan hatibin girtin. Li kîdara cîhanê dibe bila bibe. Em êrîşeke li dijî Alewiyan weke ku li dijî Dem Partiye û Kurdan hatibe kirin qebûl dikin. Welatiyên Alewî ne li Tirkiye û ne jî li Sûriyê nebê xwedî ne.